Hemşeriyê min, Xwedê xêrke tu hatiye vê xerîbiyê. De ka bêje min, te çi bi xwe re anî ji wî welatê ku tu jê hatî? Ma çendek axa gundê min li te giran bû te bi xwe re nanî mal ne mîrat. Tu çi hemşerî tûlo vala hatiye vê derê? Diyar e te weke min êşa xerîbiyê nekişandiye birako. Kê ji te re gotiye tama xerîbiyê şîrîn e? Û kê ji te re gotiye keserek tenê jî di vê xerîbiyê de ne bi kul û ne bi birîn e? Her şeva ku di vê xerîbiyê de kabûsa nebînim bawer bike nîna. Gelek buharê welatê xelkê re derbas bûm birako, gelek. Min gul dîtin, min reng dîtin, wek buhara gundê min şêrîntir bawer bike nîna. Xêr e tu neaxivî hemşerî, kê divê te girê daya? Çi der te ketiya? Gelo stêrkê ezmanê welatê te kêm bûn? Ava Dîcle Firatê te çikiya bû? Deşt û çiyayê bilind li ber çavê te nexuya bûn? Ku tu bixwazî çîroka poşmaniyê bi min re bixwînî, li dengê min î melûl guhdar bike. Tu wê bibînî di her nefeseke min de çend cara navê gundê min derbas dibe. Û ser sifreya dirbûnê di nava kerê de hesrê de difetistim. Pariyê di gewriya min de ava vê xerîbê nayê veqetandin hemşerî. Pariyê di gewriya min de ava vê xerîbiyê nayê veqetandin hemşerî. Gelo di wî gundî de kî maye goznamekê û mektûbekê jê re bişînim? Ji bo dayika min re bêjin ez ê bêm. Ez ê baskê poşmaniyê ez ê bêm. Ez ê bêm loberîna xwe xwazim jê evîna ku min di nivî de hişt. Ji wan çûka re, ji wê buharê re sîngê çadira min di axa xerîbiyê de riziyana û min ti kirasê evînê gorî hês û bêjna xwe min nedît. Xweliya di serê min de bê tirê ti kesî de newê hemşerî. Xweliya di serê min de bê tirê ti kesî de newê hemşerî. Di va kolanê xerîbiyê de ez gelekî perîşan mam û çavê min nema têra rondikê min dikin. Min biriyê sibekê kiriya û bi dengê dîka re şiyar bûm û kalîna bilûra şivana qet ber guhê min neçûye hemşerî û ne ji bêhna nanê tenûrê berxikê pêşiya malan çîrokê şevrekê dirêj da. Roj li ser min derbas nebûya ku pirtûka bîranîna xwe di vê xerîbiyê de min nexwendibê. Di vê xerîbiyê de nanê xerîbiyê ne ti nana hemşerî, welleh nanê xerîbiyê ne ti nana hemşerî. Ka bi min re bikeve nav hêfa xerîbiyê de û xewn û hesreta bibîna, belkî dizanibê çima gazinê min di guhê de hawar dikin hemşerî. Belkî dizanibê, belkî dizanibê çima gazinê min di guhê de hawar dikin hemşerî. Belkî dizanibê. Belkî dizanibê hemşerî, belkî dizanibê.